Demeke koma Narîn ya filklorî koça dawî kir. Duh roja şemiyê nehê cotmehê zaroka jêr 18 salî ya bi navê Şefaet Salih Osman piştî ku rastî nexweşiyeke giran hat li Şamê koça dawî kir. Şefaet Salih Osman ji dayikbûyê sala 2004 an ji gundê Tebkê yê devera Koçeran ya Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ye. Neşteciya kampa Kewregoskê bû bi seredan çûbû Rojavayê Kurdistanê li wir rastî nexweşiyeke giran hat. Ev dema bêhtir ji heft salan bû li kampa Kewregoskê tevlî koma Narîn ya Filklorî ya Kurdî ya bi ser Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve bibû ku dema tevlî komê bibû pir piçûk bû, şefaet zaroktiya xwe ve di nava koma Narîn de bûrand û beşdarî di şano stran û dîlanên filklorî yên Kurdî ku koma Narîn pêşkêş dikir kir û endamekî an endameke pir çalak û jir û jîr û hêjêhatî bû, destê mirinê nîzîkê wê bû, şefaet di temeneke pir piçûk de di 15 saliya xwe de heval û malbat û kes û karê xwe bi cî hişt, rastî nexweşiyeke giran hat û koça dawî kir. Îro termê wê gihişte bajarê Dêrkê û li zêdê xwe dê bi xakê were spartin.